Xêr hatin ser çava li pêşê. Xêr hatina we dikim. Hûn ba me bûne mêvan û derfet da me. Em tiştê xwe diyar dikin. Tiştê Êzîdiyatî û cil û bergê Êzîdiyan e. Ez ji kengê ve ez Esaf im kurê Hecî Qaso gundê Zoravay. Babê me ewil ev dest ev şixul çêkir elimî li sala 77 wî dest pê kir heta 83. Li 83 çû eskeriyê Mû xelef çêkir. Xelef ji min mêstir bû birayê min. Ta diga da derba Daeş. 2014 2014 wedîm hemû penaber bûn ma Tirkan em çû. Em çûne Kurdistan du sala. Piştî wê ce dîsa ez vegeriham 2016 Dîsa min dest bi karê xwe kir. Ev şalikên xerqêt feqîran e, xaçîn e û şalêt semayê ne ên meclisa ruhanî û heta serpêça babê çawîş silavên min jê re hene ji me re duaçî wê li ber xwedanê xwe. Li fawî jî ewa sêrin wê jî çêdikin û û hem xêr e jî û mala û diravê xwe jî çêdikin. Qenc e ji me re jî qenc e û ji hecî ber xwe bike jê re qenc e. Ev çend sal yanî heftî û heftê heta niha em berdewam vî ji karî dikin. Çê û sê çar kaş ma çêdikir. Xelef bû, bapîr, xidêr ma hemû çêdikir. Vê gavê ez bi tenê çêdikim. Ji 2016 de heta niha ez bi tenê çêdikim û Hemdan jî kurê me mueliman de ew çêdikim. Vê ji şalê ê feqîrana evil duta. Ê ciwana wê derab. Xerqê feqîra. Ji xaçê dirêj. Şala. Ê semayê meclisa ruhanî. Em van çê dikin. Ez bêjim heta belengazî bû û şolê me mal de bû em mecbûr bûn bielimin. Em nen mezin bûn cara bavê min çoyê eskeriyê. Şoxlikî di me nikarî wan mal de bû hîda hîda bû xelef xwe eliman. Em elimîn û şoxlê me mal de bû heta niha em wî şoxlî dikin. Yani ne yani hega kêf ya me neyê tê yani belengazî bû mecbûr bûn em şoxlikê xwe bikin. Şoxlikî dî nebûn pê bikariban. Û ke babê min eskerî bû ratebî û têra me nedikir. Em mecbûr bûn wî şoxlî bikin yanî qanc bûn mal de bû şoxlê yomiya çêtir bû şivaniya xelkê çêtir bû. Ne weke şoxlê derê alemê ya. Şoxlîn mal de ya. Ê ne yek dibêjê te te zû be, ne yek dibêjê te te rabe her bişixul. Tu kêfa xwe ye, tu mala xwe de ye. Zivistanê li ber sopê, havînê li ber pangî û miberî dê dixwe. Çi gava tu birçî bû, tu ê çî mala xwe, çi xwe tiştê xwe dê qedan xwarina te adir bê, tu ê xwarina xwe xwe mir tehn mal nêv nêv xwişk û birayê xwe, nêv zaroyê xwe di mal de ye. Yek nabêje vir de û ya wir de. Zû be nîne. Hemû bêna fir e. Ev adat û teqalîd ê Êzîdiyan e û heşke dinê hinin, ne li dewrê me de hinin û dewrê berê bav û babîrê me jî hebû heta niha. Û înşela em ê ser vî şixulî berdewam be, em nahêlin bi wê tune winda bibê. Hêviya Xwedê înşela ji ma bê, em nakin tune û nahêlin winda bibê. Ev cilg û bergê Êzîdiya ya cilik yanî tiştekî miqedes e. Li ba Êzîdiya hemî. Niha ev neman yanî yanî me ma ez bêjim te heke ev nebê em çê bikin. Feqîrê bi xerqa yanî mecbûr e heke çawa yanî jê re bi zehmet e. Ê meclisa ruhanî, babê şêxa, pêşîmam, babê gavan ew hemê libsê wan ê semayê ye. Em van çê dikin jê re. Heke niha em çê nekin yanî bêguna ew girtê yanî bieyrin. Niha hinin evê di adî heke berxwe jî nekin ev pîrekê di ciwana wê di feqîra karin qutkikî xwî spî çê bikin. Baş meclisa ruhanî û feqîrê bi xerqa lazim e wan hebin. Weka tiştikî yanî lazim ew hebe bêy wan çê nabe. Ev yanî dewrê berî bavê me û bapîrê me û yanî sedê salaya ev libsê Êzîdiya ye. Hezarê sala ye, ne bi sedê sala. Û heta niha jî. Û înşella em ê berdewam bin û nahêlin winda bibê. Û me ser karê xwe berdewam kin mustemir. Ew rîs berê alemê zaf dirist, wan ji xwe re dirist, ez bêjim heta. Wan rêsê xwe tanî ba bavê min. Bes şalgê ciwana çê dikin. Ê feqîra jî berê me çê nedikin heta derba Til Izêr. Li 2007 ew înfîcara Til Izêr çê bû, xatûniya wan çê dikirin. Piştî 2017 xatûniya ew rêya wan û xatûniya jê ku du qut bû feqîra gota me got wa şalgên me li duta û xerqêt feqîra we çê nekirin got min diayîrên. Got êgî di nîne di Şingal de çêka. Vê cema got bavê min got hema wan jî çêkin jê re. Ev şa û gur ev bêjine van gur û ev şa ye. Ê di şalgê duta ye ma çêkirin ma di feqîra jî çêkirin. Bêjin niha ê di ristinê jî alem nazave nizanê rêsê vî wextî. Hinek zanin rêsên dibêjin em nikarin. Yanî milê wan tîşin, ling tîşin, çav tîşin ya bi dextin ya bi sukerîne. Ew jîn mezin e bi hemir çîxikî. Bes hinek niha dîsa baş e ji xwe re dirêsên, vî rêsî difiroşin. Ev şalgê feqîra herêgî diçim min Serdeştê dikirê min bi 35,000 dînar. Bi terembêla xwe ez diçim Wistê. Wistînim çê dikim hacî min firot qenca û hacî her têne firotin. Û hinek rêsê xwe jî dînin hew rêsê ev rês mê alemê ev dar da. Em ê jê re çêkin nêzînga bî şalgaya ew besê dê yek tanê ciwan a. Û piştî wêkê mêvanê li dê feqîre li du tat ser kin. Û piştî wê weş bê ew şalê di semayê ne şeş in. Ên meclisa ruhanî ne. Ez ê wan çêkim. Û hema ev şixulê me ya heftî û heftê were heta nihanê yani nêzînga Min çend sal bu gal yani zêde 40 sal bitir. Karij niha bitire yani sedî berê şêstî li ber xwe dikir. Niha sedî 20 li ber xwe nakin. Yani min dî bavê min li bera nedigiha cana 200 şalkin mala me de hebû. Yê xelkê bi tenê tanî rêsê xwe. 200 şalê. Niha çi bû çendî çendî nabiye sihî nabiye çêlî. Dema berê li salê li heştiya, li 83 û çarê û li heştiyê heta nodê jî di zaf bûn. Piştî nodê li 91ê çend ço beriş ber kêm bû yanî heta yanî heta va derba Daiş dîn kêm da. Piştî 2004 siqûta Daiş piştî alem ço dinyayê keft û alem dî û alem vegera ser malê xwe dîsa alem çîxo çîxo dest pê dike. Dibêje ev teqalû adî ayê me ne, rê cilgê me ne, me nahêlin winda bê, me navî winda bê. Yani çi cil êzidî bi çi dinasin? Bi cilg û berê xwe û bi qewmiya xwe û dînê xwe dinasin. Ne bi tiştekî dî. Hema niha heke cilgî êzidî li ber kê me neke çokê dewletê zanî cilgî êzidî heke ev lê. Heke yekî adî fenêrgî lê be ya pantelonik girtin nizaniben ya hewiya wî jê bixwaz. Vê ji 2016 wera heta niha 2021 dîsa çîqo çîqo alem tu wî serê zîdiyetiya xwe de vedigerî. Daeş tehdî lê kir. Yani fermana hatî ser navê ji ber dîn û êzidiyatiyê hate ser no tu wî çîqikî lê vedigerî. Yani heke baka berê çoba û Daeş li çiway me nedeba Şingal nedeba dûrî guhdare wekî İsa midga kirdê gelika jî ihtirafê bi dîn nekiriba û bi cilkan nekiribî. Biz baş baş e niha dîsa qenca. Ez bêjim yani bênim xal berê bi êzidiyatiyê yani wan vî êzidiyatiya xwe qewî ke. Ne yani kêm wan vî qewîtir ke. Û hêviya Xwedê û Xwedê karê êzidiya hemû yê bi tifaq ka û êzidiya bi ser bêxê û wê. Berê bi Êzîdiya hatib xayîntî belaga wî bînê û Êzîdiyan nacih naka kesikî. Feqîr tên ji xwe re çêdikin xerqa. Cimatê me ciwana gelek jê li ba xwe dikin niha pîrekê di wan evê bi derab. Pîrekê di feqîra di ber xwe dikin. Hinek jê kalemêrê wan jî li ber xwe dikin ê feqîra. Gelek jê bi şalik in. Hema heçî feqîrê bi xerqa bê lazima xaçî û şalkê wî hebê. Bes Xwedê niha vê canî feqîrê bi xerqe jî gelek nemane çiway me Şingalê. Ew ji libsê war bi ser xerqe de şalk û xaçîne gelek jê qutkat berxwe nakin. Lazim e wî vî şalkî bi ser de bê. Yanî şalik jî ew jî hiriya û xerqe jî hiriya. Bes ew ê ha xerqe tê te mor kirin. Bêje libsê feqîre lazima niha hecî feqîrê emrê xwe girî bi xerqe bê. Lazima kifinê wî xaçî bê. Ne caw bê. Xaçî ga jê re bi çendî qedandine ji kî derê anîne ke jê hatin xaçîkî wî qedînên Wadê emrê Xwedê girt kene kifinê wî û lê dikin. Kêrna ê weka van may mirîd û wan caw lê kin. Ê bê. Xaseten ê bi xerqa. Bes eke bê xerqa bê dîsa adî aqilê. Ev Xwedê ez bêjime te Ewropa heke ew hinika wesiyê dikin. Min êk bi xwe nehate ba. Bes heke ew hinika ji xwe re wesiyê dikin bêjin here ji me re Şingal bikire. Ew bên bi wan ez bawer dikim min dibin. Bes meclisa ruhanî Ma niha şeşî wan li adirne li vê derê. Min şalê di semayê. Ez ê jê re çêkim. Û fedra ha jî min sê çarik çêkirin. Êgî babê gavan bû û êgî babê şêx bû dua wî li me û dost û godara bê Êzîdiya. Êdî êgî pêşî mamê Behzanî bû. Min sê çêkirin. Ev her sê jî min çêkirin. Fedra babê Şêx Şingal. Ez bêjime te rêsê hemwa hiriya. Bîdaya wê hemû hiriya pêze. Bêje wadê rêsên van dikin du taya. Niha du tal berdayiyekin ev ê feqîrana. Şalkê kutayî. Ê ciwana cemaetên me ciwana takîb tinê ya. Îzrava ewil ba xwarizî. Ewî êk ta ya. Li bêjina wî dezê yek ta. Wê xerqê feqîra ew jî yek ta bes hiriya qere. Ne espiya. Kêrna espî bê. Ê xerqe lazim ê qer bê. Ev her sê ne bes çend hemû şîriyê şuxlê me. Hiriya spî û hiriya qere. Havê şalê semayê jî ew jî rêsê wî û hay du ta ya. Wê xaçya jî hine yek ta û hine du ta. Bes vêjin mişkilin hay me yek ta şay me yek tay xaçya. Şikest bû li vê fermanê min nikarin pê çêkin. Mew tirik em ew sêla. Besê du ta. Em çê dikin ew ê ha xaçê du ta ye bi dar de dezê du ta ye û şayê xerqa ye ew jî bi dar de ye. Û ev ê pê ve niha bi cûmê ve ev ê di şalkê di feqîra ye ev ê li du ta. Wadê çi heme heriye bes mişkile wadê ristin hinekî jê du ta dirêsên şalkê di kutayî re. Û hinekî jê yek ta dirêsên şalkê bi dar re bira. Wê xerqa îqara wî jî yek ta dirêsin weka şalkê di yek ta. Çima her ew jî dezgî yek ta ye takî bi tinê ye. Ney berdayî. Em şoxlê dezih min şîriyê hiriya pês. Hiriya pa çawa cuda dibe hiriya qenc başqe dikin wadê pas biharê tê de qusandin ça hirîrî qenc ji vir tînin dudwa ji vir tînin pênca ji vir tînin hiriya spî a başa nerm hina zer her spehî nayê ka şoştin jî spehî nabê rêz hiriya wê. Bes hirî wadê serpişta pes heke dîtin biharê hiriya spî ya nerm ew rêsê wî qenc e qenc tê. Ne weke dîtirê. Aga hebê a bes pezê qer ney zaf e kêm e ama teqrîba heya la hiriya qer bê hinekî jê dertînin ne hemûyê çê dikin. Heçî ya qenc ji dê dertînin dişon bêjine vij xerqe re dirêsin. A qer jî heya diner bes mişkilê pezê qer ne weke spî zaf e. Pezê qerî kêm e, tu zanî ma niha girtê hinika jê 200 pez hebê di doy qerin nêv de nebin. Bes vêca niha cemaetên me Yêzîdiya bi xêr in. Gelek jê xêr e. Wan Xwedê duayê lê bikin ne hemû direve xêr. Heke hirîka wî ya qer bê, hirê digirê dibêje te feqîrikî bi xerqetê li de tê. Dibêje ji xwe re bibe xêra şîxadî ji bike xerqekî xwe. Ew li pêş me jî dike, najî nake. Wa najî neke wê hiriyê cuda dike. Dibêje ke feqîrikî eyrî hat vê hiriyê min denê bi xêra şîxadî ber xêra me jî tê hebê ji xwe re bike xerqa. Ji jê re hili digirin. Ji xwe ber xwe yî pes me jî zê dike. Hema niha yekî pez dika yekî bê dudo yanî sed pezî bî heke yeka hirîka qera nêv de bê. Heke ew hirî ji xwe re bi xêr de çi jê re fêdiye ne xesar. Ew hili digirê cuda dike gonîkî dike ya elagekî mezin dike ke feqîrîk ya ji feqîrikî re ji ba xwe dihê nêrî. Hema feqîrikî bi xerqeyê kî be jê re hê nerte bi xêr goş xwe re bike xerqe îsal jê re gelka qenc. Ew ji xwe ber meyza feqîrê bi xerqa dikin. Heçî xweyî pez hebê û hiriyê wî yê qer heben her sal wan hiriya cuda dike li dem feqîr ev xêr. Bijin ji xwe re bike xerqa. Ew dezê sor wehdê li dirûn û hewca jê dikin difesilînin ew cemaet vê bi emrê mezin pîrek. Xwedê hinek jê niha ciwan in jî yanî di ber destê ya ji mama xwe elimîna ya di ber destê daka xwe elimîna ew li dirûn ji xwe re. Hinek bi xêr li dirûn, hinek bi dirav li dirûn, hinek xwe li dirûn. Ama me dê ha ew şalê babê şêx û babê gavan min birine Ûsiva Şêx Qasim bi xêr dirûn. Yekî kalemêrî şêxa wî dirûn bi xêr û zanî bidirû. Bes ev dest şalkê dikiçê gelek jê pîrek li dirûn, jin li dirûn. Şixulê jina ye, ney zilama ye. Deziyê sor li dirûn, hewça jê qut dikan, maqesî û herdon sefha nêva wî dirûn û pêşiya wî jî li dirûn û sermila. Çi sermil dirûn vêca hewça jî pê vedikin ve kamil. Li bê weka qutikî ye. Bi Xwedê xerqa ez nizanim. Ew şixulê feqîra ye. Min nedî ew. Nijî ew dibêjin wan nijiyan, ne dirûan. Guneh dikin wê dirûan. Dibêjin nijiyan, nizanim vêca ez niha xilmeta xerqa ez nizanim. Şal durist e, bes xerqa ez nizanim. Ew şixulê feqîra ye. Niha kî kî bi dirûvanê spî durist e. Jin bê, mêr bê, zaro bê, bes bizanê wê bi dirû tamam. Bes şixulê xerqa na, şixulê wanî cuda ye. Ew bêgune weke grûpikî niha ma bêjim heta hinek xilmeta wan dikin serdeştê li heyva de ew li bêjinê kela xerqa zergwîza pê reş dikin. Ew bes şixulê wan e, xilmeta wê dikin. Ev ê me ditirê şalkê spî û xaçê spî Kî bi dirû ta durist, adî ye. Bes xerqa ew şixulê xerqey mezin e, lazim e hinekî xesisandî hebin wî çê bikin, nijiyar bikin. Ne weka şalkê spî ye adî ye. Çê nabê hemû kes xerqa çê bike. Yanî bidirû, nijiyar ke. Û çê nabê kes hemû bilebisînê jî dest nakeve. Bes feqîrê bi xerqey hilke. Tiştekî gelkî miqedes e û gelkî mezin e. Di libsê Êzîdiyatiyê hemî de nêv Êzîdiya tiştekî ji xerqe mêztir nîne. Xerqe ji van quba mêztir e. Bi Xwedê ez ji wan re dibêjim di rê û rismê xwe berî hemî li xwedî derkevin û helle helle bê ku diban û tifaqê û silavê min şima. Şilêla ser vê lolebokê dikin. Em dibêjine vê loleb. Û ev jî ev kamil dibêjinê loleb. Loleba lûlga. Em van lûlga bê dagir ha. Bêje van raçandina ser van lûlga dikin hewa hemû dadgirniş me kuka cû mêr. Vêca heke bû 10 lûlka, weke bû heft lûlka, weke bû 11 lûlka ne şert e. Heta şilêl xelas dibî. Ev şilêlê şoxlê vê cûmê ye, ev lolevoka dibêjine lolevoka lûlka. Dima raçan em ji derve raçînin zikakê heke carê ew gelek bi serê ve teqrîba hinek jê carna 15 şalga 12 şalga heta 20 şalga jî me raçanda. Em vê cewadê hat em vî weslikî van ve dihêlin em ne kamil xelas dikin. Vir girêl den wan girê ha. Em qut dikin her tagî min tagî ve şidînin cida. Vê cewadê ew ta me pêk ve şidandin. Em gubel vê heblê ve dikin sist dikin. Em rêsit kişînin hemû vî rêsî were vî darî were den. Dîsa girêh derbas dibin heta a notê te vê sefhê. Çi girê gihane vê hedê şixul, dîsa em dişixulin. Ew girê lazima her yek dî min bê gîveyê te şidandin. Vêceka niha ev raşandin xelas bû, em yeka di pê vekin. Heka ew ê ha êd xerqa bûn, çi xelas bûbûn lazim bû yekê pê vekin. Her yekî weslik dî mî pişa û gurava, sekiniya. Yanî kêrnayê ji tê derkevê. Heka ji vir derkevt, Zehmet e yanî lazim e hemû bike tam li van qulga rakin. Acagî her yekê qulgiga kiçik e takî tê de ye. Ha. Lazim her yekî bike ta qula wê kir re bê û vir re bê ferax. Her yekî muxalif yekê ji vê yekê ji vê ta xelas bê. Û wasî her yekî ev şa jî her yekî naqaba wî ya cuda ye. Heke di dol ba yek de ben Cihê wî dilê xwe ya dike, weke şagî vala jî ma cihê wî lê xwe ya dike. Ji vê kêm dîm em weslikî dihêlin, em raçandina dan no, em pêve dişidînin. Di doj ma pêve dişidînin, vêca wadê wan girih em derbas dikin, ew girih ji xwe ber têne vir. Bê şixul, yanî xênc em vî tevnî zîz dikin, li xwe were didan. Wadê li xwe werda ji xwe ber girih tête vir, Ev der hedê şixule no zilam dîsa dişixulê. Ev şixulê cûmê ye. Şaya û ev gurin ê xerqan e. Vêcem tûtin dikan ji ber bizûze ye bizûz lê neden. Çi bizûze lê da van taqut dikan. Ev van. Vêcek ev taqut bûn. Lazim e me bikita dîsa li van gura û şara derbas kin. Em nikarin we a dîtirêya no pêve bişidînin. Weke ev qut nebûn em van va dikişidînin cagê. Ev kamilê di van gura de heke ma yeka weçbika no çêkir em van ve dişidînin. Em van ve dişidînin û derbas dibê têr. Ev ê qer ev ê xerqa ye. Vî cuda ye. Û bi şalgê dêkta jî spê çê dikim. Her şalgê dêkta min çand raçandin ez ê avêjim ser vî. Her takî zêptakî ve şidînim. Ew jî besî spî ye nefsa vî ye hiriya spî ye. Ev weslik jê maye ji ber taliya raçandinê dî. Em nikarin jê xelas kin. Heke xelas bû şixulê vî şayî zehmet e yanî îsacî dibê. Lazim e zilam hemû bike ta derbas ke. Heke wihay pêk ve bê zilam pêk ve tişî dînê. Û şalê xilmetkara jî pê çê dikin. Bes vije şalê xilmetkara em hinekî jê di vir sefhê de jê dikene tune ev gelek ew niha niha ma şal vî çêkir ev berê şala bû. Wadê min şalê cemaetên me çêkiriye babo. Wê babê gavan ma vî çêkir vî şayê. Carê. Çima talî nemaye me hemû kire girî. Hevşa xaçiyê duta çêdike û şalê semayê çêdike vê meclisa ruhanî.